Wala navê min Zilfiye Sadiq em serê kanî ne. Ji bo çi teyarê li me xist ew ku wala dawiyê adî bî em nedir. Teyara re nedikir em nedirî be ji malê xwe dernediketin. Teyê li wê hêlê şehîdan teyarê lê xist ew ku ver wî hewî ji malê xwe derketin. Me tiştekî xwe ji malê xwe bi xwe re ranekir. Heya cilê zorî xwe bê me ranekir. Em şexsî xwe derketin. Ên teqrîben 20 sal ez zewicîm. Di vê malê de miyanî çiqas şixul û erê na ya li va hewşa da ser hev de. Wî ne peyê min e şixul hene kes peyê min û jî dîsk vê re hê nikanê bişixule. Te dî em çend dewar me war ji xwe re xwedî dikirin ya lê li xwe û zorî xwe pê îş dikir. Yanî malê min jî werga û hewşa werga çû. Heta xiradê min ê kerebê tiştek nema gişkî çû. Kêmer hîn çi bibêje. Wala rewşa mala min xirad giş rakirine. Te dî bes min têl mane. Çend doşek moşek mane. Wa dixwazî ez bî dû ji revan tek tiştek nema. Heya hewşê bi hilweşandine. Wa dixwaz zanî tiştek tê neyştine. Ji metbaxê binê boş kirine. Ne qibalet têş, ne berad, ne xesalet tiştek tê neyştine. Xurfe giş vala kirine. Heta mecmua feran giş avêtine erdê tiştek nema. Yanî bes mecmua li hal maye û şel jî tibnî gî avêtin devî qêpe tiştek nema. Kêmer bê çi? Heya ew cêşel her tê da bê, Tirkî tê da bê em venager. Malê kurmanca hû bûne dûm talan kirin. Wa carê di diyan li me dibe, ne cara yekê. Erê em ji berê ji Kobanî bûn. Te dî me dîsa gundê xwe giş terikand. Bên çî em dîsa şixulî hî du ez hatim serê kanî me va hewşa kirî. Va hewşa ew ji warga çû. Yanî tiştekî me tune. Bes ew zarê xwe ji ortê derket me tiştek xwe ranekir. Te dî ez zewicîm li hêla Kobanî. Hêla Kobanî ji te dî şer çêbû. Ez derketim dîsa ew gunda ji terikand. Ez derketim hatim serê kanî me hewş kirî. Te dî ji bo min got em tê ji xwe re hîn bişixulin qediya me got nava cî me. Me nizam kê Tirkî dîsa li me wa bû. Cara diyan yanî li gund dîsa dewar mewar me xwedî dikir yanî pê îşata xwe û zarê xwe dikir. Viqa em teebîn li çolan bê av bê erêna me derbas dikir. Me wir jî terikand em hatin me got serê kanî yanî tiştek tenê qediya êdina nema. Dî me hat hewş kirî. Ji xwe rehet rehet em şixulîn heya me hewş çêkir mal çêkir. Hîdo li vê derê jî li me werga bû. Cara didiyan e. Yanî ma hîn em kê çi bişixulne. Qediya tişt ew mêrê min jî deyî dîsk vêre çêbî nikane bişixule. Gundê Kuneftarê. Kuneftar wê hêla Sirînê. Te dî berê di gundê me re derbas dibûn. Me digot belkî nêzike me nebin. Vê talî axir jî hatin ku derkevin. Te dî me îsa giş şûna xwe hişt û em derketin. Wela vê derê yanî mekteban hey ne tu hal e. Ne bîna mal e. Derbas dibe. Wela vegera mala me em dixwazin ana vegerin mala xwe. Bes ku heya û têdan em nika vegerin. Se vegerin.